Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî birayê hêja, gelî birayê Müslüman, helqa me îro di derheqê fazîleta emelê salihî di va eşrê Zilhiccê de. Em ê behsa eşrê Zilhiccê bikin. Em ê behsa roja Erefê bikin înşeallahu teala. Di Sahîha Buxarî de ji Îbn Ebbas razîbûna Xweda li wî û bavê wî bê, derbas dibe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ha gotiye, Ma min eyyamin el-amelu salihu fiha ahabbu ila Allahi min hadhihi el-eyyam el-eşr. Rojekî ji roja ku amelê salih Li ba Xweda diha qençtir bê, diha baştir bê. Ji emelê di va eşrê axir de roj nedîtinin. Yani demek emelê salihî ku di va her eşrê zilhicce de bête kirin, ji tevê emelê di wa rojê dî de bixêrtir e. Xweda Teala Gihaştina eşrê Zilhiccê bêxê nasîb ji me re. Gava Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ev fazîleta eşrê eşrê Zilhiccê ji sehabiya re got, sehabiya got, Welel cihadu fî sebîlillah Ya Resûlallah cîhada di riya Xweda de jî di wa rojê dî de got bê te kirin weka emelê salihî di va roja de xêr nabê? Qale, Welel cîhadu fî sebîlillah îlla reculun xerace bi nefsîhî we malîhî thumma lem yerce' min zalike bi şey. Got cîhada di riya Xweda de jî Weka emelê salihî di va rojê eşrê Zilhicê de li ba Xwedê bi xêr nabê. Ancak wextê zilamek bi nefsa xwe, bi malê xwe derkevê cîhadê û dê hem malê wî jî di riya Xwedê de bê xerckirin û ew jî şehîd bikevê, elbette ew şehadeta wî, ew emelê wî ji va emelê Salihî di va roja de hingî bi xêrtir e. Gereke hedîsî Buxarî derbas dibe. Xeyş Buxarî jî rîwayet kirine lakin em ê Buxarî îktîfa bikin. Wextê ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji va eşrê Zilhicê re hevqas sewab ji me re gotiye xêra wê ji me re hev qas gotiye gereke em ji vê gava haziriya xwe bikin û emelekî salih di va roja de bikin. Ev eşrê ewaxir Rabbê İzzetê qîmetekî wisa daye we ev eşrê Zilhicê em bêjin. Di kitaba xwe yê mubîn de Suretê Fecr de Ayeta yek û duyê de Xweda Teala bi ve eşrê axir sûnd xwariye. Gotiye wel fecr we leyalin eşr. Ez sûnd dixwim bi fecrê, bi tulu'a şemsê, bi tulu'a fecra sadiq we leyalin eşr. Ez sûnd dixwim bi va deh rojê Zilhiccê jî. Ê gava Rebbê Izzetê bi tiştekî sûnd bixwê, demekî fazla qîmeta wî tiştî li ba Xwedê heye ku pê sûnd xwariye. Ji bo vî qasî ku li ba Xwedê ev eşrê Zilhiccê bi qîmet in, gerek e mirov zehf tekbîra di va eşrê axir de bidê, di vê eşrê Zilhiccê de bidê, La ilahe illallah wallahu ekber. Mirov tekbîra zehf bide. Pêxember xwe jî sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekî sahîh de ku Ehmed ibnî Hanbel rîwayet kiriye gotiye feeksirû fîhinne minet-tekbîrî we-tehlîlî we-temcîdî. Di va rojê eşrê Zilhicê de zehf tekbîra bidin, La îlahe îllallah bêjin, Allahu ekber bêjin. Heta وكان ابن ابن عمر. Ve Ebu Hureyre yexrucani ile suqi fi eyyamil eşri yukebbirani ve yukebbiru nasu bi tekbirihima. Buxarî rîwayet dike dibe Îbn Umar razîbûna Xweda lê bê. Ebu Hureyre di va rojê eşrê Zilhicê de derketine çarşiyê û bi dengekî bilind didana ber tekbîra, gava wa dida ber tekbîra xelqê çarşiyê jî bi tekbîra wa tekbîr didan. Xweda Teala xwezî em di wî esrî de Xweda Teala em şiyan bana. Esrê me esrekî zaf xeddar e, esrekî zaf pîsk e. Vêga ku mirov derkeve va çarşiyê Mislimana di va eşrê Zilhicê de mirov bide tekbîra xelqê mirov protesto bike. Ê mirov dînîtiyê îttîham bikin. Halbikî sunneta sehabiya bûye, sehabî ki weke Abdullahê kurê Umar, weke Ebû Hureyre, sehabiyê dî jî Eynî wa jî bi wa re tekbîr dane. Divê Seîdê kurê Cubeyr ew alimê mezin ew ê ku Heccacê zalim bi îşkencê mezin wî kuştiye. Ew Seîdê kurê Cubeyr divê gava Ev eşrê Zilhicê dihatin îştîhadeke mezin dikir, fazle xwe bi îbadet û bi taat têşand heta ku êdî ji taqeta xwe diket. Îmamê Ewzaî razîbûna Xweda lê bê, ew alimê mezin dibê ji min bihîstiye. Amelê di va rojê eşrê Zilhicê de wekî xezwa di riya Xwedê de ye. Wekî yekî ku herê xezwê, herê cîhadê riya Xwedê de û bi rojê wê bi rojî bi rojî bê û bi şev jî di nobetê de bê. Ew qas amelê salih di va roja de bi xêr e li ba Xwedê. Te emel nakine amelê salihî di va roja de illa en yextesse mru'un bi şehadetin ancak şexsek ku Xweda Teala di va roja de şehadetê bêxê nesîbê wî ew mistesna. Rabbê Izzetê va şevê mubarek va rojê mubarek Amelekî salih di wa de bêxê nesîbê me, me mecbûrî taat û îbadetê xwe bikê, me ji xefletê dûr bikê û wextê me bi xêr derbas bikê. Wa axiru dawana enilhamdulillahî rabbil alemîn.